Îro serê sibê zû derdora saet 2:30 avahiyeke 5 qatî li taxa Şêx Meqsûd ya Kurdnişîn ku taxeke mezin ya Kurdan e li Helebê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye herifî, hilweşiya. Di encamê de 16 kesan canê xwe ji dest dan, du kes jî bi saxî ji bin kavilan hatine rizgarkirin. Çavkaniyekê ji nava taxa Şêx Meqsûd ji Rûdawê re got, qatê xwarê yê wê avahiyê cihê şuştina otomobîlan bûye. Dibe ku av çûbe binê avahiyê û bûye sedema hilweşandin û herifînê. Heta niha Rêveberiya Xweser sedema wê yekê eşkere nekiriye. Hevserokê Encûmena Giştî li taxa Şêx Meqsûd ji Rûdawê re dibêje, 7 malbat di wê avahiyê de bûn, hejmara wan 23 kes bûn. Kesên ku di bûyerê de canê xwe ji dest dane, navên wan bi dest me ketin, Zerîfe Îbo 33 salî ye, Cangîr Îbo 14 salî, Efliyan Îbo 13 salî ji gundê Qeretepe yê Şerayê Efrînê ne. Malbata Rîhanî jî ji wê malbatê Waîl 37 salî ye, hevjîna wî Dua Silêman ku xelka Qamişlo ye û zaroka wan Îvana, zaroka wan jî 20 rojî bû. Her wiha Resûl Îbo 46 salî û hevjîna wî jî Gulnaz Kedro ew jî 33 salî bûye jiyana xwe ji dest dane. Malbata Ce'rûr ku Ereb in, Hemîde ji wê malbatê jî Hemîde 7 salî ye, zarok e. Yusuf 2 salî, Cemal 10 salî û dayika wan Meys Memduh miroveke wan jî ku li wir bûye, ew jî navê wê Wîsal Ce'rûr e, jiyana xwe ji dest dane. Cemal Ce'rûr yê 60 salî û Mistefa Îbo 17 salî bi birîndarî ji bin kavilan hatine rizgarkirin û ji bo nexweşxaneyê hatine şandin. Saet sisî xosî gende tê dibezê dibe no bînoyê li weşê ez jî ne dixevo çû. Yani wekî çû me îne nekirin çû el wir bîm yanî bînoyê çû li weşî. Bes lewî opî min berî wê bi çend rotî min digot bînoyê nerehet e. Zovê salikê bixwe yani ewil qiçikê qîzikê gende bîstrokê ye. Yani zovê salikê ye. Qîzikê gende nibiye bîstrokê ye. Belê, em ê bişopînin vê mijarê bêguman. Muhammed Ebu Husên ku cîranê qurbaniye ne ji Heleb ji taxa Şêx Meqsûd wê li gel min be. Muhammed dem baş û bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim ev xanî çawa hilweşiyaye û kesên ku di nexweşxaneyê de ne birîndar bûne rewşa wan çi ye? Dem baş heval dem baş. Walla heval saet di du nîv bûn sisiya ribî kêm bû me xew kiribû. Belê. Me cokê ser kir dengek mekin wekî tevcîrekê çêbû. Em baziyan derketine derve ji tûzê me tiştek nedî. Hemû Me dî her pênc qat hilweşiyan Mihemed. Erê derbekê giştik bi erdê re dûz bû. Em baziyan me dî tûz mekine em baziyan me dî cîranê me jî baziyan li me got çi heye çi tune got wele bînayê ketiye em baziyan bînayê me dî jinkik di bin de ye û şebek di bin de ye me çîçekê bilûk der dûrê pak kirin min û ehlil xêr ve Me qiçkek derxist, qiçik jî teqrîben dew pênc salî, dew şeş salî ye, em nizanim teqrîben. Kirine makînê saaf û saaf kirin. Kes di bin de mabe Mihemed, kes di bin dîwaran de mabe. Walla pir bûn heval, pir bûn. Tu wan nas dikî tu cîranê wan î, kesên ku li wê derê tu cîranê wan î, kesên ku di wê wê bîneyetê de bûn. Walla pir bûn hevala ke te nabê min got hinda bû nav axê de û nav sebê de hinda bûbûn me kes nedî bes me dî kal ban dike me bana kalê dikir kal jî di bin bêtûnê de mabû. Emir bi emir bû kal bû tu dibêjî extiyar bû. Kal Ab Seîd Ab Seîd Cemal navî xwe Emo Cemal Ab Seîd pê re bê. Xelkê ku di wê bînetê bûn ji ku derê bûn? Walla ê pir gi kurmanc bûn bes îmkên eylek ereb bûn. Kurmancê Efrînê bûn yanî tu dereke din bûn? Kurmancê Efrînê bûn erê mişekel min ew. Mihemed ew kesên ku birîndar bûbûne birîndar bûne ji nava binê dîwaran derxistine ji nava kavilan derxistine. Te rewşa wan zanî çawa ye? Xebera te ji wan heye? Walla Xwedê û Pêxember ji ehlil xêr û ji hevala razî be. Walla saet çara sibê de heta nika ji saetekê de îmkin traksê xwe derê xwe vemrandin şeva reş bû hêştin û çûn paşê. Bes kes neman îmkin çiqas em mabin yek merîk di mer di min de mabin nemabin em nizanin. Bes gelek kes nemabe. Aha yanî hîn muhawele derxistina wan heye heta vê deqa ku tu bi min re deng dikî. Yan xelas. Erê muhawele Walla Xwedê û Pêxember jê razî bin kesî qisûr nekir. Ne medenî û ne ji hevala û ne ji ehlil xêrgî û mêriko kesî ti qisûr nekir. Texmîn heye ku kesek di bin dîwaran de mabe yanî texmîna vê yekê dikin? Walla heval me alemê giyo digeriyo me merîk li ku derê didîn mêriko bi traksê bi bendûzerê bi bogêrê yanî musaede dikirin mekin musaede dikirin. Mihemed bînayet kevin bû yanî bînayet Eccare tê bê ewel ezmê ewelî ezmê girtin bê bînayê Eccare. Bînayet ne kevin e. Teqrîben dehe de û du sal in emrî bê bînayê. Ne zêde kevin e, ne zêde kevin e. Nabêjin Mihemed, Mihemed nabêjin çima ev bînayet herifiye, bînayet daketiye. Wellahî birê Delal em bi xwe doxra em nizanin mi sebebê xwe çi ye Xwedê zane hîn kes tiştî bêli tune hebûn. Aha di bin di bîne di di tabiqê erdê de tabiqê jêr de dibêjin cihekî şuştina makînan heye yanî tika ji min re behsa mexsela makînan heye ne? Evo berê mexselê bû mexselê jî xero kirin ko xelkê cîrana makînê xwe dikire ewê. Aha yanî êdî weke mexsel. Aha yanî weke garac êdî bi kar tînin tabiqî jî. Wekî garac, toliyê wekî garac sê çar makîne cîrana dikirine çi. Aha Wekî mistewda. Berê mexsele bû Mihemed. Berê mexsele bû. Berê mexsele bû erê. Berî vê bi sê çar sala pênc sala mexsele bû ew di ezmê de teqrîben. Aha ev dema ku bînayet hilweşiya tu bînayetê din li kêlekê zerar dîtin? Tim di mal Di mal hebûn hew jî kes tê tune bû boş bû. Ew jî kevn in hewşê kevn in kes tê tune ne. Ne ne salih sekin li. Aha yanî ti bîne tenê ew bîneta hilweşiya. Wê bîneta erê hemo wekî dibênî li erdê rûnişt bînayê li erdê rûnişt. Niha yanî bi temamî êdî bînet li ser erdê yanî bi erdê re bûye yek her pênc qat hatine xwar. Erdê re bûye yek û esar tune. Bes komê komê axê ye. Aha. De hêvî dikim kesek di bin de nemabe yanî hemû kesên ku yanî rizgar bûbin jî Walla avo nimkin yani edbên belkî kes nemabe lenî pir musaade kirin û pir xebitîn ya edbên belkî kes nemabe inşallah. Bînayet li ku dera Şêx Meqsûd e Mihemed? Ava Pis camiyê Selam, Pis camiyê Selam, Şêx Meqsûd, Şar'ê Pe'n derbin, Şar'ê Doktor Rustom Hisoy kevin berê. Aha, Tel'a Şêx Meqsûd e. Na, na, Aha. cem camiyê Selam, pişt camiyê Selam de. Aha, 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 aha. Pişt camiyê Selam. Em dibînin. Pişt camiyê Selam, Şar'ê Pe'n. Baş e gelekî spas mala te ava be. Rehma Xwedê bira serê malbatên wan sax be, rehma Xwedê li wan be. Kesên birîndar bûne jî hêvî dikim selamet ji nexweşxaneyê derkevin. Serê we sax be Mihemed Ebû Husên cîranê qurbaniyên Şêx Meqsûd ji Helebê bi min re bû. Helbestvan û pêşkêşkarê programê Newrozê ku di nava xelkê de naskirî bû Ridwan Sebrî Mihemed 55 salî bû ku weke Ridwan Agirî jî dihate naskirin xelkê gundê Xilnêrê bû yê nahiya Mabetaya Efrînê û hevjîna xwe Zeyneb Osman ew jî ji gundê Şera bû, di herifîna avahiya Şêx Meqsûd de jiyana xwe ji dest dane. Ev jî dîmenên wan her du kesan in ku di hilweşandina pênc qatên avahiya Efrînê de jiyana xwe ji dest dabûn.